Nezîr Tunç, Doğru Haber. Îradeya ku Xezzeyê zindî dihêle. Çeteya îşxalker a Siyonîst ev nêzî 11 meh e li Xezzeyê qetlîamên herî hovane dike û bi awayekî fermî qirkirin û komkujiyê pêk tîne. Helbet çeteyên îşxalker ne bi tenê ye. Vî sûcê li dijî însaniyetê bi piştgiriya bêsînor ya Îtîfaqa Şer ku pêşengiya wê şeytanê mezin Emerîka dike û bi hevkariya xwefiroşên herêmî ve dikin. Tevî van qetlîamên hovane û hewldanên qirkirinê, komên berxwedanê yên li Xezzê serdestiya xwe ya derûnî û rûhî didomînin. Tevî her tiştî dîsa xelkê Xezzê metaneta xwe diparêze. Li aliyekê çeteyên îşxalker hene ku xwediyê çek, teknolojî û îmkanên herî pêşketî yên cîhanê ne û hêzên super ên cîhanê her cure destekê didin wan, li aliyê din komên berxwedanê hene ku tenê çekên wan ên hêsan û teqemeniyên bi dest çêkirî hene. Komên berxwedanê di warê hêz û quwetê de gelek zeîf in, îmkanên wan tune ne. Lê cebheya din bi quwet e û her cure îmkanên wan hene. Yanî valahiyek mezin di navbera wan de heye. Digel vê yekê berxwedan li ber xwe dide û heta niha jî dikarin berxwedanê nîşan bidin. Ev yek mûcîzeyek e. Gelo îradeya ku komên berxwedanê an jî gelê Xezzê ewqas zindî dihêle çi ye? Beriya her tiştî divê bê zanîn ku dema dor tê alîkariya Xwedê hesabên matematîkî nayên kirin. Ji ber vê yekê alîkariya Xwedê mucahidan û gelê Xezzeyê zindî dike. Sedema sereke ya tecellîkirina alîkariya Xwedê, wefadarî û girêdayîbûna xelkê Xezzeyê ya bi Qur'ana pîroz û tetbîqkirina Qur'anê ye. Ger hûn bala xwe bidinê, Qur'an di jiyana her kesên Xezzeyê de, çi jin, çi mêr, çi ciwan û çi îxtiyar xwedî ciyekî muhîm e. Bi rastî hema hema di her malekê de yek an jî du hafiz hene. Weka tê zanîn Tuxayên El Qessamê îcazet dabû bi sedan hafizan. Ev hafizan di nav Tuxayên Qessamê de Tuxaya Hafizan pêk tîne. Belê, ev hafizên mêrxasên ku hilgirê Quranê ne, ew bûne parêzvanên Quran, Qudus, Mescîda Aqsa û Xezzeyê. Ne tenê di demên asayî û rehetiyê de, di demên ku qirkirina herî hovane hat kirin de jî xelkê Xezzê ji Quranê ve neqetiya û venaqetin jî. Di bin bombeyan de jî Qur'ana pîroz tê ezberkirin û bi lidarxistina merasîmên hafiztiyê ji bo zarokan yên ku di navberên rêk û pêk de wefadarî û girêdayîbûna xwe ya ji kelama Xwedê re nîşanî hemû cîhanê didin. Bav, dayîk, bira, xwişk, zarokên Xezzeyê ku alim, mucahid, şehîd an jî xazî ne, di çadiran de, li ser rêyan an jî li ser enqaz û xirabeyan jî Qur'anê ezber dikin. Dayikên qehremanên ku ew zarok anîne dinyê û ev zarokên ku her yek ji wan berendamê hafizê Quranê ne, wê zû yan dereng dawiyê li çeteyên îşxalker bînin. Siyonîstên îşxalker jî bi vê yekê baş dizanin ku wek Fîrewn û Nemrûd zarokên Xezzê û dayikên ku wan zarok anîne dinyê dikin hedef. Xezzeya ku dergûş û ciyê îman, cîhad û micadeleyê ye, ji ber girêdayîbûna xwe ya Quranê, alîkariyên Xwedê yên mezin ji wan re tê şandin. Ji ber vê yekê zindî û li ser ling û piyan dimînin. Ey xelqê Xezzê, evîndarên Quranê, Xwedê di demek nêzîk de rojên Xezzeya azad, Qudsa azad û Filistîna azad nîşanî we bide.